تماشوان هێژە عەزیز و بەرکەتی دەماوە خۆش بێ. ئەم هەفتە دوناسن باوەرم باش دناسن ji ber ku 40 sal e ez distrêm min kirasê agir li xwe kir û li hemberê neherkêsekî Kurd û Kurdistanî qedexe bû lê min ew qedexe dirand hûn jî vî dizanin. Li welatê me gelek tişt çêbûn zatî dagîrgirî çar parçeyî li her parçakî zalimyak li goreyê şertê xwe heye. Ew welatê bihişta Rojhilata Navîn, welatê Mezopotamya, welatê Medya û hîn gelek dapîr û bapîrê Kurda. Gelek milletê dîj dûrçûn hatin lê Kurdman li ber xwe dan. Me baş li ber xwe da. Lê dijminê me jî baş li hemberê xwe û hemberê me li ber xwe dan. Me bi berxwedanê jiyana xwe dirêj kir ta bê rojê anî. Me hemû mesele û metelokên xwe, derd û gulê xwe, êşê xwe, têkoşînên xwe, evîna xwe, rastî û xweşî û alozî û astengê xwe di strana da anî ziman. Ez ji wan yek stranbêj im. Stranbêjekî dunya hinekî dît rewşa dunyayê karakterîze kir li goreyê şertê Kurdistanê stranê xwe kar anî. Bi bawerî ez bawerim vêya baş bizanibim. Baweriya min pir bilind. Ji ber ku ew milletên ku li ber xwe nedabin ew têk çûn li tarîxê de. Yê sîstema jiyana mirovantiyê çê dike mirov bixwîye. Heger kapasîta serê xwe berfireh nebe, heger fêr nebe, jiyanê baş tê negihîje, tu carî nikane wer ser xwe û meseleyên xwe jî çareser bike. Welatê me parçeyî, belê, gelo ma sûç tenê di dijmin de yê? Na, sûç nav me de jî heye, ber ku me xwe nenayê hev. Ber ku me carê ji bo tiştine biçûk hev tu bêsanî xerc kirî. Eyê tişt serim jî îro dibin, keda 40 salî ji bo tiştine vala hinek hene divê bi qurban kin. Lê baş bizanibin, kes nika min teslîm bigire, ez jî bi bawerî me, baweriyek pir bilind, baweriyek ruhê Kurdistanê, baweriyek ku pêşerojê bixemilîne, ez bu wê baweriyê me. Bila kes min netirsîne, çi carî. Baweriya min baweriya 5 milyon gelê Kurd e. Baweriya mirovantiyê, dostiyê û aştiyê. Kî dibe bila bir mirovek silafê dixwaze mirova bide, mirov silafê vedigerîne. Merhebayekê bide, mirov jî merheba dibêje. Destê dostiyê dirêjkê, mirov destê dostiyê digire. Em Kurd li goreyê kevne şopiya xwe û resena xwe xwedî rêzdarî ne, mîvandarî ne. Kesê hat mîvaniya mirova, mirov deriyê xwe jê re vedike. Lê mirov li ser rastiya xwe disekine û rastiya xwe jî diparêze. 40 sal di navê xebat û xizmetê û vê tecrübeyên dunyayê de navbedê jî car hinek derdikevin xwe xelal û sultan dibînin, divê hûn ji min nepirsî hûn nika tiştî bikin. Na, na, na. Em hunermendin, vî ji bîr nekin. Na, car heye hunermend kanûna çê dike. Kanûnê sîstema jiyana mirovantiyê ji ber ku bi bîr û bawerî ne. Ji ber ku rastiya xwe tu carî nayê xwar. Ez ji rastiya xwe nayêm xwar. Kurdistana xwediyê Mezopotamya, Kurdistana xwediya dîroka Şehrezayê em dixwazin dîsa bi Mezopotamyake nû jen û modern bixemile. Em vê xizmetê dikin. Ji ber hevdîtinê li gel kesan cîranên me
هەگەر ئەم بوارە نەبن دۆست هەگەر دیالۆگا me çê nebe em nikanib hev re biaxafin em ê şerê hev bikin derdê me yê ku diyaloga me çê bibe her kes li goreyê rastiya xwe dikanibe biaxafe û rastiya xwe biparêz ji ber vê yekê bila destûra we hebe bila baweriya we jî wekî ser me hebe ku em ne mirovê tiştê girîng û giran nirxê milletî welatî bifroşin em nayên firotan û nayên kirîn tişt jî hen hok qasî girîngin nayê firotan û nayên kirîn Kurdistan nayê firotan nayê kirîn ji ber wê yekê bila baweriya we hebe guh nedin ew kesê li dewr û bera hevalê xwe dikujin êrişî vê hêlê wê hêlê dikin xwe dikin xwediyê Kurdistanê ev ne rast e qedr û qîmeta xizmetê helbet girîng bête girtin em dikirin em qîmeta wan dikirin didin ser serê xwe bi bînfirehî bi sebir lê gava dibîne em bêdeng dimînin li hemberê wê sebra me êrişa tînin ser me şerm e gelek şerm e ez wan şiyar dikim gelek şerm e ji gelê Kurd şerm bikin û lêbihirtinê bixwazin kesekî xayîn îlan nekin heqê we tune ye hege îxanetek hebe yê dibên xayîn ew xayînin bilaviya baş dizanibe şivanperwer tu carî ji rastiya xwe û ji baweriya xwe nayê xwar ez duh çibû îro jî ew im sibê jî ew im viya baş dizane ji gelê xwe welatê xwe hez dikim Kurdistan xwîna min e ketî nav rehê min bi wê jî ez ê bimirim hezkirina milletê Kurd ketî nav xwîna min ji ber ku heger em bi wê xwînê hereket nekin em nikab serkevin ji ber vê yekê qedr û qîmetê însaniyetiyê mirovantiyê kedê bizanibin dost û hevalê xwe hez bikin netewetî bi wê hawayî çê dibe hege wer nebe mirov nikane netewekar bibin hûn nivîskarên hîn Kurdî nizanin binivîsîn û biaxafin şerm ji we re heş û aqilê we hatî girtin tev li hev bûyî Tirkî dinivîsîne ne û êrişî me dikin ha şerm ji we re kesê rêberiyê dikin nivîskariyê dikin rewşenbîriyê dikin pêşîn Kurdî baş fêr bibin dîroka Kurdistanê baş fêr bibin xelkê xwe baş fam bikin dost û dijmina ji hev bigerînin nebin tişikçî bo sifraneke de tişikê bixwe êrişî me nekin şerm ji we re şerm e ber wê yekê ez van gelê xwe dikim hesab ji wana bipirse bes êdî bila xizmetek netewî bikin bila nêz bin her rewşenbîr hunermend her siyasî hêz û hereket her kesê welaperwer bi wan re tevgereke netewî deynên û xizmetê bikin bes êdî va şaşiyana bes e hesab bipirsin ji wan û lêbihirtinê bixwazin silaf û rêzê min bo kesê minî hêja dilpaqîş û dilşad û dilbireh ez ji gelê xwe welatê xwe hez dikim bila hûn bawer bin silaf û rêz Ma tu dizanî bi serê